Ji gundê Cewheriya ya girêdayî navçeya Amûdê ji bin konê Sersaxiyê yê karmendê Jin TV şer peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî bultenê dibe. Şervan dema te baş be ji xwe konê Sersaxiyê hatiye vedan ti niha li wê derê hazir e kî di bin kon de amade ye beşdar e helbest helwestên wan çi ne wekî din helwesta malbata Şehîd Necmiddîn çi ye? Belê Novîn, ji xwe her ku diçe asta êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêdetir dibe. Duh heta ku duh jî di 23 tabaxa sala 2023 wate îsal balafira dewleta Tirk a dagirker duh li ser ya di navbera bajarê Qamişlo û navçeya Amûdê de erebeya ekîba qenala Jin TV Bombebaran kir ji xwe di encamê de li gorî ku qenala Jin TV ragihand di vê êrîşa hovane ya dewleta Tirk a dagirker ku doh çêbû yan jî pêk hat karmendê wan karmendê qenala Jin TV'yê şehîd Necmiddîn Hec Sînan şehîd bû li gel nûçegihana qenala Jin TV Delîla Egîd birîndar bû. Ji xwe niha jî di van kêliyan de ez li konê sersaxiyê Yê şehîd Necmiddîn Hesînan im ku li gundê Cewheriyê girêdayî yan jî ser bi navçeya Amûdê me navçeya Amûdê ve ye. Ji xwe li vê derê niha malbata şehîd Necmeldîn Hesînan li vê derê kom bûye. Hogir û hevalên wî malbatên wî niha tên sersaxiyê ji malbatê malbata şehîd re dixwazin. Li kêlek wê jî Heta niha di vê dema han de jî ji xwe yanî mal liv û tevger di bin konên de heye. Niha jî ji bo ku em helwesta malbatê him jî helwesta qenala Jin TV nas bikin bi min re mêvaneke destpêkê ew jî nûçegihana Jin TV ye birêz Loristan Derwîş. Bilêz Loristan tu bi xêr hatî bernameya me, bultena me biborî. Spas. Birêz Loristan ji xwe duh li dijî erebeya we êrîşek pêk hat, ew jî ji aliyê balafira dewleta Tirk a dagirker ve bû. Di encamê de jî ji xwe karmendekî we ku bi navê Necmiddîn Hec Sînan şehîd bû, li kêlek wê jî nûçegihana we Delîla Egîd birîndar bû. Yanî hûn wek saziya ragihandina yan jî wek qenala Jin TV li beramber vê êrîşa ku duh li dijî ekîba we pêk hat hûn helwestekî çawa nîşan didin kerem bikin? Belê di serî de em sersaxiyê ji malbata rêhevalê xwe re Necmedîn, xalê Necmedîn em dixwazin û di kesayeta wî de em sersaxiyê ji hemû malbatên cangoriyên azadiyê ku canê xwe fedayî xaka Rojava kirin. Ev xaka ku bi xwîna wan hatiye avdan û zêr û zengîn bûye. Wekî din jî em sersaxî em yanî em şîfaya acil ji hevala xwe jî re dixwazin. Ji bo wê bûyera ku do çêbû bi rastî jî yanî ne bûyera yekê bû ku rojnamevan tên hedefgirtin li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çi li Bakurê Kurdistanê bi. Yanî dewleta Tirk çi kesekî ku rastiyê derxîn holê wê êrişî wî bike. Ji xwe ne tenê rojnamevan rast e belkî di nava vê salê de şeş rojnamevan bûn armanca dewleta Tirk û jiyana xwe ji dest dan. Lê me em dibînin ku jinên pêşeng bi taybet tên hedefgirtin. Ev jî tê wateya ku dewleta Tirk metirsiyekî mezin li hemberî jinên Kurd bi taybet û jinên dilxwazê azadiyê ditirse. Yanî ez karim eşker bêjim ku Erdogan û dewleta yanî kesên hevkarî wî ne bi giştî ji bêçaretiya xwe bi balafirên xwe keşîfê şer dikin. Ne bes e ku bi rojane li navçeyên seranserî sînor bi tank û topan êrîş dike, zarokan û sivîlan û kal û pîran qetil dike, bi balafirê xwe keşfê ca radibe pêşengên jin dike hedefa xwe. Ji xwe yanî herêmên dagirkirî jî em karin têxin nav de ku nahêle ragihandina azad derbasî herêmên dagirkirî bibe û bûyerên ku li wê dekê îro ro tê qewimandin derkeve li ser raya giştî. Yanî ev yeka eşkere xuyayî ku dewleta Tirk bi rastî jî ji bêçaretiya êna bi balafirên keşfê êrîşî li ser jinên pêşeng dike, li ser rojnamevanan dike. Ez karim bêjim li ser navê qenala Jin TV ku du hevalê me bûn armanca wan a û rê hevalê me karmendê me Necmedîn jiyana xwe ji dest da. Yanî em jî wek ekîb, em jî wek jinên pêşeng, jinên Rojavayê Kurdistanê em li vê dekê carekî din soza xwe nû dikin ku her çiqasî êrîş li ser rojnamevanan were kirin, li ser jinan were kirin, li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevahî were kirin. Ev êrîşana ti carî reda gel naşkîne ji ber ku tê xuyanîkirin îro bi sedan kes li bin vî konê sersaxiyê ye. Ev yek tenê bes e bersivek. Têr e ji dewleta Tirk re ku vê mesajê bigire, îrada gel nayê şikenandin. Ne bi balafiran û ne bi êrîşên bejayî jî. Ji ber wêna jî yanî dîsa dubare em soza xwe li vê dekê nû dikin, em ê bibin şopdarê azadiyê û em ê rastiya gel, berxwedaniya gel, tekoşîna gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû netewên xwe li vê dekê em ê ragihînin û her çiqasî êrîş li ser me bên kirin jî em ti carî çavê me nayê şikenandin ji ber ku em xwedî îrade ne. Ji ber ku em xwedî fikr û felsefak in. Me xwe bi vê fikr û felsefê kilît kirî. Yan azadî û yan mirin. Ji dervî wêna ti çare ji gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê re ji gelê Kurd bi taybet re nemayî. Ji ber ku ewqasa sal gelê Kurd dibin vê tundiyê de dibin weqasa êş, êrîş û şkenceyên ji her alî de li ser wan tên kirin ji bo ku tenê Kurd bên qirkirin û ewqasa sal jî berxwedaniyek tê kirin wê ev berxwedanî dewam bike wê ber bi azadiyê ve here û ji dervî azadiyê pê ve ti çara me tune û em ti carî jî jê venagerin. Gelek spas ji bo te birêz Loristan Derwîş, nûçegihana Jin TV jî spas dikin ji bo beşdarbûna te ji bo bûltena me. Gelek spas ji bo we û hemû temaşevanên we jî. Gelek spas. Belê Novî Nişxwe niha xwişka Şehîd Necmiddîn Hec Sînan jî li gel min e. Birêz Perwîn Hec Sînan tu bi xêr hatî bûltena me. Sax be spas efendim ji xêr. Destpêkê em li ser navê qenala Rojava TV sersaxiyê ji bo we dixwazin. Şehîd namirin em ji wir dibêjin. Sax be heval. Serê we jî sax be. Serê gelê Kurd sax be. Belê birêz Perwîn ji xwe duh di dema ku ferdê malbata we yan jî birayê te bi taybet em bêjin li ser karê xwe bû, kar û xebatê xwe dikir, sivîl bû ji xwe erebe jî ya saziyekê sivîl bû lê ew duh ji aliyê balafira dewleta Tirk a dagirker ve erebeya wan hate bombebarankirin û di encamê de ji xwe birayê birayê te û ferdê malbata we Necmiddîn Hec Sînan şehîd bû. Hûn wek malbata şehîd Necmiddîn Çi dibêjin li bo beramberî vê bûyera ku doh pêk hatî? Çi peyamekî we heye ji dewleta Tirk re bi taybet hûn çi dibêjin kerem bikin? Destpêkê em xêratina we dikin heval. Em dibêjin serê serokê me sax be, serê gelê Kurd sax be. Şehîd ne şehîdê me tenê, şehîdê vî gelî ye. Em serbilind in jî. Birê me însanekî feqîr bû, wek dibêje li ser kar bû. Yanî em dibêjin ji belafirê were ji ewqa dewletê yanî derdorê re yanî însanekî medenî bû, însanekî ji bo xwe kar dikir. Yanî ev belafirana zarokê ewqa zarok sêwî hiştin ewqa dê bî hiştin çima? Yanî xwesteka we ji me çi? Hûn li welatê me çi dikin? Ev welat welatê me ye. Yanî em li welatê xwe kar dikin, bela firê we bin, çî we bin hûn nikarin me bişkîn. Em ser vê riyê venagerin, em ser doza şehîdê xwe venagerin. Heyî ya nuqte xwîn ji canê me dihebe, em şopa şehîdê xwe venagerin. Xwesteka me ji dewletê derdorê van êrîşa ser me bisekinin. Em gelekî em pê dêşin. Biranê me ne, zarokê me ne, bavê me ne, xwişkê me ne. Yanî ti zembê me tune hûn wilo dikin ji me. Yanî xwesteka hemû malbatê ev e. Em ji belafirê wan dibêjin qet çavê me ji we naşkê jî. Hûn çi dikin bera bikin. Heya dawî heya nuqta ku hûn canê me dihebe em ser doza xwe venagerin. Ser şopa şehîdê xwe venagerin. Û dîsî jî serê gelê Kurd sax be. Serê hevalê me hemiya sax be. Şehîdê we gişayî neyê me tenê. Em dibêjin şehîd namirin namir. Belê birêz Perwîn Hec Sînan gelek spas ji bo beşdarbûna te ji bultena me re û serê we sax be careke din şehîd namirin. Sax be heval serê we jî sax be û spas ji bo we. Sax be zor spas. Sax be heval. Belê Novîn ji xwe wekî te dît peyam yan jî bersiva saziya Jin TV ku mêvana me nûçegehnayê mêvana me bû him jî xwişka Şehîd Necmiddîn Hec Sînan ku ew jî mêvana bultena me bû. Her duka diyar kirin ku her çiqas êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmê herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî pêk werin jî ewqasî tekoşîna wan ya ji bo azadiyê ya ji bo ragihandina rastiya hovîtiya dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî wê berdewam bû û biryardar bin jî ji xwe. Li kêlek wê jî xwişka şehîd Hec Necmiddîn Hec Sînan ji civaka navneteweyî xwest ku rê li ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker bigirin. Em jî bi taybet rê li ber balafera balaferên dewleta Tirk a dagirker li ser asîmanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigirin da ku rê li ber komkujiyan di derheqê gelê herêmê de were girtin. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji gundê Cewheriya yê girêdayî navçeya Amûdê beşdarî bultenê bû gelek spas ji bo tevlîbûna te.